Belê temaşevan hêja li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe çalakvan Mustafa Şêxo ji Libnanê li gel min e. Dem baş birêz Mustafa. Welatiyê Kurd Luqman Yusif çawa şehîd bû çend heyvan beriya wê hatibû zîndanîkirin? Dem baş te û temaşevanên hêja re mamoste. Ev ne cara yekemîn e Kurd di îşkence de tên kuştin û tên tazîbkirin û li dawiyê dibêjin yan ji yan bi nexweşê mirê yan jî ew bi xwe mirê yanê dikin istiqederê ew xisti yanê mirê. Ev wek rêxistina mafê mirovan hejmar gişt 61 il bin di îşkence de bin tazîbê de hatine kuştin. Ev bi 61ê. Luqman Mistefa Yusef ji gundê Turmîşa ji demek zû de li Cindirêsê rûniştine. Hew birayê xwe Kemal û karmendên konsela xwecehî yanî Meclis Meheliya Cindirêsê hatin girtin tev Sibhî Riziq di sisî niha 2020 yanî bî deh hey û heft roja hat girtin. Lê mixabin doho saet 11 saet yekê dema sibê telefîn xudanê wan kirin ku were termê Luqman bibin Luqman bi nobê qelbiyê mirî yanê Şurta eskeriyê û îstîxbaratê Tirkî jî erê kirin ku bi nobê qelbiyê mirî û tebayê şerê jî birin wek hemî car tê kirin meselen wek a pîreka Fatme Kinê li hêkê hatî kirin û wek meselen birayê min hatî kirin Ehmed Şêxo hemî yanê wilo tên kuştin û teba şerê cem xwe tînin û îstîxbaratê Tirkî û tev çeta şerta eskerê dibêjin ew ya bi nexweşê mirî wê rengî hatî mirin. Taban esaret esaret tazîbe li ser wî hebî. Ser wî hebîn. Saet şeşa telefînê me dê ew munazamê kirin xortina gotin ew cenaze hatî kirin nobê qelbiyê lê bes ne nobê qelbiyê eva di bin îşkencê de lêdanê de esaret tazîbe li ser cismê wî hene. Kak Mistefa Kak Mistefa dema ku di zîndanê de bû tu carê malbata wî seredana wî kiribûn? Na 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 heta kesek zanî li ku derê illa li vê dawiyê zanîn ku li heta Maratê ye. Te got cihê cihê lêdan û êşkenceyê li ser laşê wî hebûn? Belê li ser laşê wî hebûn heya neêştin xelkê wî mirovê wî yanî guftê wî cismê wî bibînin û sekin. Hema temamî bes û lişkê wî dîn. Bes nehiştin bibînin lê hin çavdêrên li derê yanî hin şehd eyan bi me re gotin ino me dît û rastî li ser hebû ev zorê yanî ji berî hikûm milet kom bibe hikûmet ser kom bibe saet yekê cenazeyê wî sekiribûn ino li ser hebû yanî tazî. Yanî raporta raporta pizîşkê dadweriyê tabîb şer'î çi çi digot? Wan digot nobê qelbiyê mirî. Yanî meselen birayê min, birayê min hat kuştin Ehmed Şêx û ew jî teqrîr şer'î Doktor Emîd Dîb gotin ewa bi rebo mirî. Yanî ew yanî ti cara ti cara raporê wan e ne cihê diristî ye mamoste. Yanî bila hemî temaşevan zanîbin hemî gotinên wan ne dirist in. Ji ber ku qadî tabîb şer'î bi zorê ye. Meselen şahid bi zorê ye, muxtar bi zorê ye, hemî tînin bi zorê ye. Bi bi çekê tînin. Yani ev xorta îro me mirovê wan re deng kir vê hîvayê yê saet çara min deng kir got got gotin ino mirovê me bi îşkenceyê bi lêdanê hatî kuştin ne bi nobê qelbî tişt ser tiştî wilo tune bi îşkenceyê hatî kuştin bi lêdanê bi lêxistinê hatî kuştin. Belê. Kekê Mistefa li gor raporta Rêxistina Mafê Mirovan ku welatiyê Kurd Luqman Yusuf di zîndana Maratê de hatiye şehîdkirin di bin îşkenceyê de. Ev zîndan li ku derê ye, çawa ye? Yanî çawa muamelê li gel zîndan kiriyan dikin? Belê mamoste, belkî rapora Rêxistina Mafê Mirovan me me tewsîq kir 461 ji eslê 4000 girtî heya niha me bi nav û bi dîrok û hatine girtin me tewsîq kir. Hejmarên hepsî li Efrînê 24 in. 24 hepsî ne. Pênc jê hebs medrese bûn, mektebî ew kirin kirin ew kirin îşkence kirin hebs. Hemî hemî dengê wan yanî simeta wan pîs yanî sey sît yanî hemî hepsê wana gelek. Tazîb û gelek tiştê edewatên tazîbê memnû e yanê wek rêxistinên mafên mirovan li dinya li mena kirine qedexe kirine li ban wan hene. Muteqilê girt bi debit a Maratê li ser rêka Maratê. Belê. Li ser rêka Maratê li Efrînê li li bajêr e. Belê. Ew jî mîna hemî hepis e yanî dengê wê gelek yanî yanî ew ê pîs yanî simeta wê. Ji ber êşkenca, lêdan, kuştin hemî tê de tên çêkirin. Di bin destê polîsê leşkerî de ye ew zîndan? Belê, belê, belê. Baş e rewşa girtiyan niha li wê derê çawa ye? Yanî li gorî tu dibêjî ku zêdetir 461 kes heta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Erê mamoste niha meselen berî vê bi çar roja ji me re nîdaek hat ji xwedanê nav lêkirin zewî sucena ehalî sucena ji me re raporek da kirin ku xeyo em dixwazin yanî nîdaa me banga me bigihînin dinyayê ji ber ku niha korona ye û nexweşa korona roj bi roj zêde dibe di hepsa de û li derva û tebavê tuxtor tune ye derman tune ye em dixwazin yanî meselen hinek hatin girtin Çi sebeb wê tune, çi sedem wê tune yanî. Tên girtin bi bi roja û bi meha dimînin. Mesela xasa niha qeda çi bi girtî yanî teqrîben hatî girtin ji ber nexweşiya korona. Yanî mesela êw ne berdidin û heya niha di hepsê de ne yanî. Kî mesela temenê wan bidê yanî mesela yek bi korona keve deh, 20 ew nexweşa korona zêde bibe û ne doktor û ne derman heye û ne îlac heye û ne kes wan ser dikiye. Nexweş hepizî gelek di wextekî dijwar de ne û kes xwedî wan dernakeve. Ne ew wa digotin Lijnet Redd el Mezalim û Huquq û ew hemî derew bû yanî ew tişt tune bû yanî. Belê. Yani gelek gelek zehmet in hepiziyê li Efrînê di êşkence ji êşkence de gelek rewşa wan zor e, zehmet e. Ber nexweşê û ji ber dada tune ne, dadageh tune ne, mehkeme tune ne, kes nare mehkemê. Şibe girtî yanî. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Mistefa Şêxo ku ji Libnanê tu mêvanî bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.